Di sala 2025 de Rêveberiya Xweseriya Demokratîk gavên mezin di qadê xizmêtguzarî, tunduristî, perwerdehî, çandinî de avêtine. Her wiha birêxistkirina civakê jî bi rêya çalakirina rola komînan û vekirina firneyan gav avêtine. Ev gav ji bo gere bû alîkarî ku karibin ciyana xwe dewam bikin û duwarê xizmêtguzarî de jî xwe pêş bixin. Di sala 2025 de projeyên serekeyên Rêveberiya Xwesera Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê projeyên xizmetguzarî û rêxistinî bû. Rêveberiyê divî warî de gavên mezin avêtin û aramiya xizmetguzarî li Herêmê xurt kir. Rêveberiyê karê komîn û meclisan ji nû ve rêxistin kir. Li gorî wê roja şemiyê ji her hefteyê ji bo komînan hat diyar kirin û li Herêmê 44 konferansên komînan hat hildarxistin. Desteya Tenduristiyê li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê karûxebatên nexweşxaneyan pêşxist û gelek beşên nû vekir. Di sala xwendinê ya 2025-2026 713,554 xwendekar di 3647 bi çavdêriya 35,000 û 513 mamoste hatin tomarkirin. Li kantona Cizîrê, navenda rengîn bo perwerdekirina kesên astengdar yên kor bi rêbaza Braille hat vekirin. Li zanîngehê Şerq, Kubanê û Rojava sê komên xwendekaran derçûn. Rêveberiya Xweser di sala 2025 de nêzî 300,000 ton genim ji cotkaran wergirt û her kîloyek bi 42 sentan ji wan kirî. Saziya pembo jî nêzî 38,000 tonê pembo ku li rûbera 25,000 donim hate çandin wergirt. Her tonek pembo bi $600 ji cotkaran hat kirîn. Desteya Enerjiyê ya Kantona Tebqayê projeyên berfireh ji bo pêşxistina kehrebeyê li bajarê Meskena û Gundewariyê dest pê kir ku kehrebeyê bigihêje nêzî 235,000 welatî. Her wiha Rêveberiya Xweser dest bi belavkirina mazota germkirinê li welatiyên Herêmê kir. Ji bo her defterek malbatê 300 litre bi 315,000 lîreyan têdayîn. Rêveberiya Xweser ji bo projeyên qîrkirina riyan $25 milyon veqetand û nêzî 400,000 metredan qîr hat bikaranîn. Ji bo pêşxistina ewlehiya xwarinê di firnên navendî li bajarên Firat û Hicînê yên kantona Dêrazorê hatin amadekirin. Firneya hevkariya nanê jiyanê jî li bajarê Reqayê hat vekirin ku hilbirînayê rojane nêzî 8 ton e.